Wego hevala jî da xuyakirin îro kombîna me ya vê derê ji bey pirtoka serokatiyê bê belavkirin yanî fikrê serokatiyê azad be serokatî azad e. Serok Apo jî azadiya gelê Kurd û azadiya gelê bindest dixwaze ne azadiya xwe tenê dixwaze. Heger serokatî ji bo tena xwe kar bikiriya û ji bo şexsiyeta xwe kar bike niha wê ne di zindanê de ba. Heger fikra serokatî azad be serokatî jî azad e û îro em hemî jî ser şopa xwîna şehîdan karê xwe dikin û em ê heta dawî jî kar bikene û em ê niha hevalên pirtoka serokatiyê belav bike ji ber ku em hemî jî bikaribin di vê riyê de bimeşin karekî dil û can bikin û em jî serkeftinê ji hemî hevalên hazir re dixwazin û em dawî da jî dibêjin bijî Serok Apo şehîd namirin şehîd namirin.